Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvana me îro helbestvana Kurd Hesîna Ehmed e. Em ê îro mêvana xwe ji nêzîkayî nas bikin û wekî din jî serboreya wê ya bi helbestê re wekî din jî guhertinên ku di van 4-5 salê dawiyê di Rojava çêbûne em ê hewl bidin ku ji nêzîkayî li ser van guhertinan rawestin. Tu bi xêrê hatî bernamê. Spas ji bo we ku we ev derfet da me. Destpêkê derbarê jinenîgariya te de çend pirsên hene em ê vegerin yani her çendî tu li Qamişlo dijî lê ez nizanim ku tu li Qamişlo dayik bûyî yan jî ji gundê derdora wê hinekî di derbarê zarotiya xwe de ji dayikbûna xwe de tu çi dikarî ji me re bibêjî? Ez ji gundê Telikê ji dayik bûme va nêzîkî Qamişlo ye. Me dor 13 sala min li gund derbas kir ji zaroktiya xwe. Pir zaroktiya min xweş bû li gund. Du di zarfin çêbûn em hatin bajarê Qamişlo. Belê li destpêkê li gund yanî ew 13 salê ku te li gund derbas kirin bêtir tiştek te ji wan 13 sala bi xwe re anî dema niha yan na yan jî bêtir mirov dikare bêje ku wek qonaxekî bi ku nayê hesibandin ji jiyana te bêtir li Qamişlo te zarotiya xwe derbas kir. Di derbarê gund de û cihê ji dayikbûna te de çi di bala te dimayê ji wan ji wan çaxan? Bi rastî tu dibê qey her tişt ji jiyanê zû ji xeyalê min dire lê ama ew zaroktiya min ê li gund ti carî ji bîra min nare. Tiştê balkêş tê de çi bû? Her tiştê di wî gundî de û ji xwe jiyana gund her tişt tê di balkêş e. Ew yanî Ew tiştê hesaniya jiyanê tê de, hesaniya jiyanê tê de, hesaniya ku tu zaroktiya xwe bi bi azadî jiyan bike. Tanî ana zarokê ana jî ne wek zarokê berê ne. Azadiya wa tune ye. Di li gund hem her tiştê gund li bîn li bîra min in lîstikê me, ew xaniyê me yî ax ê kelpîç ê ku zivistana pir germ bûn û havîna pir hênik bûn. Ew bênderê wî gundî. Tanî helbestek min li ser gundê min jî heye ji ber pir ez pê girêdayî me. Her tiştê wî gundî ez dibînim ku ji her tiştê di vê gerdonê dixweştir e. Bi rastî ev ne mubelexet jî. Evana rastî ke ev heqîqetek e. Ji ber te herê kûdeke herî wê ew gund di bîr û bala mero dibimîne. Sedemên we dev ji gund berdan çi bûn? Çima bavê te ji gund bar kir? Bi rastî ji xwe gi bavê min sax ba me ti carî ji gund bar nedikir. Ku gund vala biba jî me jê bar nedikir. Lê ama gund di dema zaroktiya me di baş bû yanî dor Teqrîba deh mala wilo tê de hebû, di demê berê de hê bêhtir bû, dema ku gund pir ava bû. Lê vê dawiyê çiqas bi vir de dihat şîniyê gund teva bar dikirin bajêr. Nizanim sebeb sedem aborî bûn, pêwîstiyê jiyanê bûn bar dikirin. Lê ema bavê min taybet digot ez ti carî ji gund dernakevim. Dema ku bavê min çû rehmetê em dor sê çar mala mumkin em di gund mabûn lê dema çû rehmetê em mecbûr bûn ku em ji gund bar kin. Hûn gelek bûn xwih û bira û yanî malbat mezin bû yan biçûçik bû? Malbata me mezin bû em malbatik mezin bûn em heşt xwişk û bira bûn. Di wê demê de metika min jî li cem me bû, pîrka min jî hîn sax bû û ji xwe dayika min bû. Em hatin bajar ji ber xizmê me tev li bajar bûn. Lê ama têkiliyê me bi gund re ti carî qut nebû. Cihê te di nav zarokên malbatê de li ku bû? Ez a mezin bûm. Vê yekê hinekî berpirsiyarî, mesûliyet navêt ser milê te yanî piştî bavê te tu ya mezin bûyî got hinekî xwe berpirsiyara xwe û birayê xwe yî biçûk jî bibînî yan jî bêtir diya te bi vî karî radibû. Rast e. Ji ber ji ber wek bi kurdî dibêjin dibê zaroka nixurî, dibê ev nixuriya dê û bavê xwe ye. Ji ber ew a mezin e, ew zûtir mezin dibe. Dibê wek hevalkê ji dayika xwe û bavê xwe re. Dayika min ta ana dibêje, dibê ti kes ji we ne wek Hesîna ye. Dibê Hesîna hevala min e. Ez jî bi heman çav li dayika xwe dinarim, ez wê dibînim wek hevalkê. Tanî ti tişkî veşartî jî di navbera min û dayika min tune ji ber em wek hevalan e. Mumkin e sedem ji ber ku ez zaroka mezin bûm û rast jî mero xwe dibînê berpirsyarê xwişk û birê xwe ê ê ji xwe biçûktir. Bi rastî berpirsyaretî berpirsyaretî ne di warê ku tu karibê ji war pêwistîk jiyanê bînê, tu ji war pera bînê, tu xwarinê bînê, tu kinca bînê ne ne wilo ye. Berpirsyaretî tim di warê zehnî de dikeve ku tu çiqas karibê tiştê baş di kesayetê xwe de dikaribê têkê xwişk û birayê xwe ê ji xwe biçûktir de. Ji xwe ez dibêjim xwişk û bira ê biçûk biçûk tim li mezina dinerin. Wekî ku dibêjin dibê mal medrese ye, dibistan e, dayik jî dibistan e. Ji ber wilo Min xwe didît ku ez berpirsyarê wan me. Min xwe didît ku çi tiştek di mêjiyê min de hebe, di dilê min de hebe, di nava min de hebe, têkevê wa di û di wana jî de hebe. Hetanî bavê min jî, bavê min tim tiştê baş di mir didîtin. Dema çawa berê dema ku em li gund bûn, em dihatin cem xizmê xwe, cem mala kalkê min, cem mala xalê min ji bo dibistana seretayî em tê fêr bibin. Hinek zarok ji gund. Dibistana seretayî ne li gund bû, li bajêr bû. Ême li gundê me tune bû, ji ber şîniyê wê hindik mabûn. Zarokê gund dihatin her du navkura, navkura Dogiş û Aşekiro fêrî xwendinê dibûn. Lê ême em dihatin bajar mala kalkê me û mala xalê me û di her du salê dawî de di xwendina seretayî de bavê min ji me re li vê dekê li Hilêliyê erd kirî û xanî ava kir ji bona ku em fêrî xwendina xwe bibin û ji xwe dû de çû rehmetê. Min dixwest ez bêjim ku bavê min jî çawa em ji gund em dihatin bajar ji bo xwendinê didît ku tiştek ji ber çavî dikeve ku tişt ji jiyana wî tên guhertin. Ji ber heta nê min xwe didît berpirsyara bavê xwe. Pir tiştê wî hebûn ez pê mijûl bûm jê re. Ji ber wilo dema çawa ez dihatim bajar digot filan tişt hesîna dikir, bêvan tişt hesîna dikir. Yanî biborînin gotinek wî hebû digot hemû tişt digot sêwleka hesîna dikir. Heta ev gotina wî li bîra min e dema digot. Bi hezkirin ji xwe digot. Bi hezkirin rastê ji ber ê wîna pir wek hevala bû pir cira wîna xweş bû. Ji ber wilo zarok dema zaroktiyê jî ji ber ku ew sax bû xweş bû. Min ê pirsa berdewamiya xwendinê kiriba yanî te got dibistana seretayî li gundê we tune bû. Lo tu tu diçû devereke din dûra dîsa vedigeriya gund. Xwendina xwe heta ku derê te dewam kir piştî wê? Min bekelorya xelas kir. Em ji ber ku em heşt hebûn me teva dixwend. Di temenê bekelorya de jî ez zewicîm. Hevjînê min layê apê min e. Ez zewicîm di wê demê de û xwendina min êm hat sekinandin lê ema xwişk û birayê min wan xwendina xwe temam kir û em heşt heb bûn jî em du heb tenê neçûn zanîngehê yan ê di tev fêrî zanîngehê jî bûn. Neçûna zanîngehê ji bo çi bû? Ê ma tiştekî normal e gi di her demê de çûna zanîngehê tê girêdan bi bi meselên aborî. Zerfê madî dewra xwe pir di vî tiştî didilîze. Di ana di heman demê de jî ev tişt pir rola wêna heye li ser her kesî di vê civakê de. Ê ev yek yanî ne bi xwesteka te bû ku tu neçû zanîngehê te xwendin dewam nekir. Hinekî yanî zewaca bi pismam rûya tiştê wilo hinek ev adet û teqalîdê kurda tînin bîra merov wilo. Tiştekî wiha jî li cem we hebû yan mesele bêtir bi daxwaz û hilbijartina te bû? Na na rast e tiştin wilo jî hebûn. Tiştin hebin mesela a dotmam û pismam ev vê jî rola xwe lîst. Lê hema yanî Malbata me nû wek hevjînê min dotmamê min e didîtin nû kesek baş yanî ez jî ez pir yanî acizbûna min ji vî tiştî tune bû. Ez tim dijî zewaca azû bûm lê bi rastî zerf wilo çêbû. Ku ku zû em bizewicin. Dîsa kinê em ne poşman in. Ji ber ku hevjînê me hişmendiya wî na pir baş e. Ji ber ku ji zaroktiya xwe de çima hişmendiya wî jî hinkî cûde bû ji a civakê tevî bi rastî ji ber ku girêdanê wî têkiliyê wî bi Tevgera Azadiya Kurdistanê hebûn. Wî tiştî dihişt ku hinekî mêjiyê wî vekirî bê ku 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 heqas ne dijî jinê bê. Ji ber vê yekê wek wek rehetekî psîkolojî jî bi mir çêdibû. Belê em hinekî dixwazin pirsa mesela têkiliya bi ziman re, bi nivîsandinê re vê çîrokê cem te çawa dest pê kir? Yanî ji xwe zimanê fermî ê mero fêr dibe erebî ye. Te bi erebî jî nivîsand dûr çû kurdî yan jî bêtir rasterast têkiliya te bi kurdî re dest pê kir? Mesele çawa bû li cem te? Bi rastî dema em çûçik bûn û em şagirt bûn em çûn dibistanê mijûlbûna me bi nivîsandinê hebû. Me gotar datanîn ê civakê. Min gotarê civakî bi datanîn û di milê wan jî min gotarê ê welatparêzî datanîn ê netewî. Gotarê xwe civakî kî ba min didawa ji bo ku bixwînin, ji bo ku nerînê xwe tê dibêjin. Xwişkê min bana, hevalê min bana, dostê me bana, cîranê me bana, hevalê min î dibistanê bana min didan wana. Lê ema gotarê welatparêzî ê netewî Ji ber ev tiştekî pir qedexe bû li ser me. Hinek hevalê me hebûn ê ku ê ku fikrê me di vî milî di nêzîkî hev bû min didan wana ku bixwînin ku raya xwe tê bidin ew jî pir kêfxweş dibûn bi vî tiştê. Lê ema fêrbûna zimanê dayikê, fêrbûna zimanê kurdî dema hîn ez zarok bûm jî heval dihatin tîpê tîpê kurdî dema ku didan me jî me zehmetî tê nedîtin ji ber di dibistanê cî me îngilîzî dibir û nêzîkbûn pir nêzîkbûn di navbera tîpên ê îngilîzî û ê kurdî de hene me zehmetî nedîdî di vî tiştî de lê ema di wê demê de pir mijûlbûna me bi zimanê kurdî tune bû ji ber em Mijûlbûna me bi xwendina dibistanê vî tiştî dihişt ku em em ji vî milî pir kêmaniya me hebe û ji ber ku sîstem jî hişk bû, sîstema dewletê, sîstema nîzam dihişt ku xwendina wî esasê her tiştî bê di jiyanê de. Me jî me xwendina kurdî me wek dibêje me em pê mijûl nebûn me îhmal dikir. Lê ema di destpêka şoreşê de, ji xwe di destpêka şoreşê de beşê ziman beşik esasî û bingeh bû ji vê şoreşê re. Çawa dest pê kir yanî ez ji nifşê pêşî bûm ê ku ez fêrî zimanê kurdî bûm û ji bo mijûlbûna min bi helbestê bi wêjeyê jî ev tişkî giring bû ji min re. Ji bo nivîsandina helbestê te bi erebî jî te behsa nivîsandina gotara kir. Lê te behsa nivîsandina helbestê bi zimanê erebî nekir. Yanî vê vê yekê bala min kişand. Bêtir te got gotar bi zimanê erebî, helbest bi zimanê kurdî. Yanî ev yanî rastî jî wiha bû yan ez wiha tê gihiştim. Nivîs nivîsê te jî di warê ê edebî yan jî ê wêjeyî bi erebî jî hebûn? Na na tiştê ku te jê Ti têgihişt rast e. Ji ber ku min gotar bi zimanê erebî de tanîn bes min helbest bi zimanê erebî de nanîn. Ji ber mumkin e ku wî çaxê jî hîn mero zarok bê, mero pir tişta fêm nake, mero pir tişta îstîwab nake. Mumkin e ku zimanê erebî bû jî heqas min nikarîbû ez pê helbestê deynim. Lê Min bi erebî da nanî helbest. Tu dibêje ev ev têkiliya wê mesela gotar bêtir nêzîkî mejî, aqil, raman û fikrê ye û helbest jî nêzîkî hesta ye. Tu dibêje ev yanî mumkin e sedem jê ev be yanî bêtir hestên te de ajotin ber bi helbestê de û ew hest jî bi kurdî bûn lê Mesele raman û wilo bûy zimanê merov pê fêr dibe di dibistana de bêtir belkî merov dikaribe. Tu dibêjî sedemek wiha mimkin e li pey vê hilbijartina te be? Rast e, tiştê tu dibêjê jî rast e. Ji ber ew. Ne ji ber ku raman di tiştê civakî de tîne, di tiştê di bûyera de tîne, di serpêhatiya de tîne. Dîsa kinê raman û kovar jî û gotar jî yanî hemû tişt hemû tişt hest dikeviyê de. Erê rast e helbest hest bêhtir dikeviyê de. Lê ama helbest jî di her demê de, di her serdema de beşekî giring bû ji hunerê ku parazvanê nirxên civakê civaka dikir ji bona ku winda nebe. Ji ber helbest jî hemî hemî wara, hemî cûra û beşa di nava wê de ne ji milê civakî de, ji milê aborî de, ji milê welatparêzî de, ji çi milî de bê di helbestê de kom dibin û tê gotin. Û ji ber kesê helbestvan jî erê rast e hest beriya her tiştî ye, ji xwe ku helbest hestê tune bê ne helbest e, lê ema helbest jî nerîn in, nerîn û mebest e. Wê kesê helbestvan wê nerînê xwe di riya hestê xwe re şîrove dike di riya pênûsê de. Niha piştî derbasbûna ewqas sedem yan hîn tu her du zimana berdewam dikî yan jî bêtir bi kurdî û erebî hinekî mayê wilo li kêlekê? Rewş li cem te çawa ye niha? Na na ji destpêka şoreşê de hîn yanî dema ku me bi kurdî jî datanî me bi erebî dinivîsand. Yanî mişter gotiba roj baş min ê bi erebî nivîsandiba roj baş. Ji xwe ev tişt in pir ne baş in. Lê ema em wilo bûn. Em piraniya vî miletî bi vî rengî bûn. Lê ema fêrî dema ku hetanî em fêrî ziman nebûn ev tişt ji me derneket. Ev jî nexweşiyekî ji nexweşiyê vê civakê bû, nexweşiyekî ji nexweşiyê bi hezarê sala ye û nexweşiyekî ji nexweşiyê bi dehê sala ye ku mirov di bin sîstemek wilo de jiyan dike. Lê ema destpêka şoreşê dema em fêrî ziman bûn, bi rastî êm wekî kesayet ez bi heme îmkanê xwe û ne ku ne ku yanî min wek zorekê li kesayetê xwe dikirina. Ez bê hemdî xwe ez bi kurdî ez serbest bûm. Ji hêla nivîsandinê de û ji hêla mijûlbûnê de ku çi qeysî ez ez bibim wek ferhengekê ez karibim pir zimanê dayikê bihêlim ku ku di kesayetê min de xurt be. Ev bê hemdî min ez çûm vî tiştî. Ji bo te wiha bû lê min dixwest dîtina te ji ser vê meselê nas bikim li ser Mesela em behsa nivîsandina bi kurdî û erebî dikin yanî tim her dem dihat gotin yanî em vî bi zimanê erebî em perwerde bûne me di dibistana de di zanîngeha dixwendiyê û kurdî têra me nake ji bo em hestê xwe derbibirin û her wiha. Di van salê dawiyê de derfeta kurdî hinekî berfireh bû. Lê heta niha hinek kes hene dibêjin Dî em bi erebî dinivîsîn ji ber ku kurdî dî têra me nake. Heman tiştî heman bihane ya hicetê dîsa dubare dikin. Yanî ev kesên wiha dikarin yanî te qane bikin ku ew tiştê ku dibêjin yanî rast yan jî xebera wan yan jî berdewamiya nivîsandina bi erebî tiştekî heta çi radeyê niha tu normal dibînî ji bo nivîskarên kurd. Mebesta min lê Rojavayê yani. Tamam. Bi rastî wek ku ana mişter daxuyanî kir min got hetanî destpêka şoreşê jî beriya ku ziman saz bibe li vê dekê mişter got ku me gotinek kurdî gotiba me bi erebî dinivîsand. Ez jî ez wilo bûm. Dema ku ev kêmanî bê, ev rexne, em re xwe rexne jî dikin. Dema ku ev heta nexweşîk bû jî di civakê de, temam wî çaxî sedemê wê hebûn, gelek sedem hebûn, lê ema aneka bi rastî ti sedem tune ne. Ku ku çi yekî nivîskar hebê, çi yekî helbestvan hebê, çi yekî ku çi beşê wêjê binivîsîne, bêje bê bi zimanê dayîkê, zimanê kurdî, Têr tijî ke bi mir çênake. Bi rastî ez vê nadibîjim ev ne tu gotin e. Ji ber ev bû vawê tekevê sala şeşa de ev şoreş avana demek demek pir baş e ku insan îca ji va nexweşiyê xwe xelas bê. Yana bêje êm ez dimînim matmayê dema ku hinek hene wilo dibêjin. Yanî tanî çi astê çawa wê wê kesayetek nivîskar xwedî pênûs mumkin e hebin hinek xwedî dîrok bin jî di vê di vê çerçoveyê de. Û çawa li kesayetê xwe datînin ku gotinê wilo bêjin bê bê zimanê dayîkê tirtîjikê mir çênake, bê zimanê kurdî tirtîjikê mir çênake ku ez karibim nerînê xwe, hestê xwe, mebestê xwe şîrove bikim. Bi rastî ev tiştekî pir ne baş e. Mixabin mumkin ev tişt hebe, ev ev ji tiştê ha jî girêdayî bi hişmendiya kesayet, bi hişmendiya mirovan. Dema ku însan bi çavekî biçûk li zimanê xwe binare, bi rastî ez bê ew kes nefsa wî biçûçike ne zimanê wî. Ji ber hemê gelê di dinyê de bi zimanê xwe mezin dibin, bi zimanê xwe tên naskirin, bi zimanê xwe xweşik dibin. Çawa îcayê kesek nivîskar û helbestvan û xwedî pênûs vî gotinê bêjin ev ne ti gotin e. Belê min dixwest dîtinê te jî mesele derbarê van pênc sal em bêjin yên dawiyê dewla bi guhertinê got çêbûn ana berî wê rewşek hebû û dîsa jî her tu bi vê meselê mijûl bû yanî em bêjin mesela nivîsandinê heger helbest be heger xeynî wê bû û Piştî pênc sala jî dîsa jî tu yanî li Qamişlo bûy û te ev guhertin lo ji nêzîkayî hemû lo çavdêriya van guhertina kir lo. Ji bo te bi xwe destpêkê heger em beramberiyekê çêkin, muqarineyekê çêkin navbera berî wê û piştî wê yanî em bêjin sala 2011 û bi vir de ji bo te çi hat guhertin? Weko kes destpêkê. Bi rastî yanî ji Ji beriya 2011 de gimero hevrûkirinkê têkê neqeba ji beriya 2011 de û niha em di 2015 de niva em ê têkevin 2016 de jî pir guhertinin bingehî hatin çêkirin di vê civakê de. Pir guhertinin mezin hatin çêkirin. Gine di milê jinê de bê jî di milê civakê bi tevahî de. Ji ber ême wekî nerîna me wekî jinik kurd, wek jinik helbestvan, hetanî wekî dayik ez dibînim ez dibê tu dibê qey beriya şoreşê em mirî bûn, em mirî bûn û şoreşê reh kir me de. Reh nû nû kir canê me de. Hinek niha li te guhdarî bikin bêjin hinek mubalaxet vê meselê de heye û berî mesele 2011 dîsa em bêjin 12 adara 2004 hebû hinek hewldanên din hebûn ji bo guhertina rewşê. Yani tu dibêje her tiştî bi van bi 2011 vir de dest pê kir. Rast rast. Yan berî wê jî mesela em bêjin hewldanin hebûn tiştin hebûn. Rast e ew hewldan di her demê de mumkin e ki hewldan di warê pratîk de jî bên sekinandin carê hewldan di di dilê me ro de di nava me ro de di mêjiyê me ro de nayên sekinandin. Tim û dayim mêjiyê mirovan li guhertinê çêdibe. Guhertinek ku tu li pêş kevê, guhertinek ku vê jiyanê rast bike, ku vê civakê rast bike, guhertinekê ku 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 tu ku tu pê tê bihestê, tu pê bihesê ku tu mirov e û mafê te di vê jiyanê de heye bes wekî mirov. Îca çawa tu di jiyanê de bû ne wekî mirov a. Ne wekî mirov a. Ji ber vê milê ez vî tiştî dibêjim. Yanî bi taybet ji milê jinê de jinê rastiya xwe nas nedikir, heqîqeta xwe nas nedikir, cinsê xwe nas nedikir, zatê xwe nas nedikir. Cins kola kole bû. Yanî yanî nizanim bi rastî yanî Yanî heme dagirkirin, heme heme siyasetê îmhayê û înkarê û koletiyê û û talaniyê û wêraniyê wekû sîstem li ser welata çêdikin û li ser gela çêdikin, heman siyasetê gemar û qirêj li ser jinê bûn jî. Ji ber ku îro ne ji vê guhertina mezin ba, tanî ez îro ne mêvana te bûm li vê bernameyê jî. Ne ji vê guhertina mezin ba, vê guhertina mezin hişt hişt ku hestik, ku coşek, ku hêrsek di nava min çêbê ji bo ez bim kesek helbestvan jî. Bi rastî ez dibê qey ez çiqas bêjim ez nikarim vê vê guhertinê şîrove bikim û ez ji te re bidim danî xuyanîkirin. Berî çend roja em çûn dibistanek seretayî li Amûdê. Me xwest em mamosteyê kurdî bibînin wiha em man li bende wan hetanî ku giş hatin hatin cem birêvebira a dibistanê li wê derê me bala xwe dayê hemû mamoste jin bûn. Piştî wê em çûn yanî serdaneke çûn desteya çandê li wê derê me pirsî karkerê we çend in xebatkarê we gotin. Em 15 kes in lê heşt jin in û heft mêr in. Yanî di di van dezgeha de di van yanî hetanî di jiyana rojane de di alî karkirinê de hejmarek mezin ji jina rolek wilo berbiçav divê di vê meselê çi ve girê dide bêtir yanî wek wek heyfhilanînekê ji ji dîroka berê û ji ji tinebûna rola xwe jin jina Kurd li vê derê Rojava dixwaze hilîne yan jî sedemek din heye ku wilo bi berfirehî mesela jin daketiye meydanê di her qada de. Bi rastî ev seba te ev sedema te dibêjî jî sedemekî jê ye ku jin dixwaze heyfa hezarê sala hilîne hezarê sala ku koletî li ser li ser îrada wê bû li ser hizrê wê bû fikrê wê bû gi ser ew ew şikenandinê zayendî ê ku hemberî wê hatin meşandin ango înkisaretê cinsî ê ku hemberî wan ma di dema somera di dema Diyanetê tewhîdî de ji ber ku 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 mafê jinê di dema di dema diyaneta di dema pirtûkên ezmanî de jî ê semawî de jî çê dibû lê ema ti mafê wê nedihat tekezkirin ji bona ku jin hebûnik wê di vê jiyanê de hebe. Bi rastî te wek te got te got zimanê kurdî ji ber jin jin ji berê di dema dîroka jinê dîrokek veşartî ye. Dîrokek veşartî ye. Ji bo ku bernama me ne bernamek siyasî ye, bi rastî Serok Apo dibêje divê dîroka jinê dîrokek veşartî ye. Divê ev dîrok derkeve holê û bê naskirin ji her kesî re, bi taybet ji jin re, ji bo jin kesayetê xwe nas bike, heqîqeta xwe nas bike, bibe kesek bersiva xwe. Bibe bersivdayîna xwe. Ji bo ku ew qeysa nexweşiyê di hezarê sala de çêbûn, ew sîstemê ê ê sitemkariyê bisekinin. Rast e aneka ji ber ku her jinê ev heqîqet nas kir, ji ber wilo behweriya jinê bi jinê çêbû. Behweriya jinê bi îrada wê çûbû. An îro jin jin xwedî îrade ye. Ji ber ji berê dijî serok dibêje dibê dibê civak civaka dîroka veşartî 98% jê dîroka jinê ye. Ka ev dîrok kanî? Ji ber wilo jin dixwaze bi heme hestê xwe û îmkanê xwe xebira te ye. Heyfa hezarî sala hilîn. Ê bes be tu nabîn hinekî wek dibêje hinek reaksiyonan jî redfiil heye ji alî heger tiştê teorîk bin li ser jinê heger ser rola jinê be hinekî bi awayekî wilo mesela destpêkê te behsa jinê kir wilo gelekî bi awayekî romantîk û romansî te te behsa her tiştê xweşik kir te behsa danê kir wilo dûra jî te behsa yani aliyê spî kir wilo tu nabîne hinekî yanî jin jî mesela qatil hene. Jin jî serokê dewleta hene ku wan dewleta tevkujî çêkirine li dijî jinê ku em bêjin mêr çi karê xerab di jiyanê dike jin jî di heman demê de kari wan kara bike yan jî dike û wilo vet nabîn hinek mubalexe wilo di vê meselê de çêbûyî ku wilo wek tiştekî çêbûyî ku jiyanê bikin du reng rengek jê jin e ku her tişt spî ye. Berê spî bû û niha jî spî ye û rengek jî mêr e, ew civaka nêr û reş û tenê reş û her tiştê alî û desthilatdar û marwa. Hinekî ev dabeşkirina di navbera reş û spî de derba di mesela jina hinek yanî tu nabîn hinek wilo zêde ye yan jî mubalaxe tê de heye. Bi rastî ez pir kêfxweş im bi vê pirsa te. Dema te got, te got di demê berê te Destpêkê de tewlo romantîk te behsa jinê kir. Jin di her demê de romantîk e. Di her demê de. Dema heta anaka ku jin çeka wê li milê wê romantîk e. Dema dema ku xort tê zilam tê çeka wî li milê wê ji ber ku sîstemê ev tişt kirî zihniyeta me de tu tişkî normal dibîne. Lê ema ku jin tê çeka wê li milê wê dîs romantîkiyetê didê te. Lê ema îradak pê re ye. Îradak pê ku îro îrada jinê nema tê şikinandin. Li ser te got di sîstemê dewleta de jin serok serokê dewleta bû û jin wezîrê dewleta bû jî. Serok wezîrê dewleta bû jî avana Margaret Thatcher wilo bû, Indira Gandhi wilo bû. Gelek mînak hene hene di vî warê de Hillary Clinton wezîr bû. Lê ema ev ev jinê ev jinê ku digihan va asta ji siyasetê û ji ji mafê hilbijartinê. Û nemzetê evana va jina di warê di çarçoveya vê sîstemê de kar dikir. Bi navê vê sîstemê, bi şêwayê wê û rêgezê wê kar dikirin. Ew sîstem ne milkê mêra bû, ew sîstem jî avakirina jin û mêr bû. Na, na ew sîstem ji dema Somer de ji 5000 sal de sîstem sîstema zilam e. Sîstem sîstema zilam e. Di di beriya Somer de bi di serdema Neolotîk de di wê demê de serdema Neolotîk, asrê Neolotîk di wê demê de jin xwedawend bû, jin berpirsiyar bû, jin zagonê jiyanê çêkirin, jin çandinî afirand, xwedîkirina ajala û lawiran, sûde ji her tiştê wa digirt. Jinê aborî ave kir, exlaq û siyaset beriya her tiştî bû dema ku ew ew xwedawend bû. Lê ama ji dema Somera vir de ji 5000 sal de ji xwe ji wê demê de dema ku jinê di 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 civakê ê ê pêş de di serdema Neolotîk de ji xwe civak ser destê jinê çêbû. Civak li dora jinê çêbû, jinê civak ave kir. Dema ku hetanî ku ku mirov û û lawir ji hevdû cûde bûn û başqe bûn jinê ev rol lîst. Ji ber jin pêwîstiya wê na bi bi îstiqrarekê hebû bi ku jiyanekî baş bê ji ber bi ewana bi xwezaya xwe zaroka tînê û û neh meha bi hemil dibê. Vî tiştî hişt ku jin ji ajalan başqe bibê. Bi vî rengê hanê jinê rengek ji jiyana istiqrarê ave kir. Zilam jî dît ku ku Yanî her tiştê xweşik bi jinê bi girê dayî. Na na zilam jî di heman na jin jin ji ber ku ew dayik e ji ber ku ew zaroka tîne ew zaroka xwe dî dike ew tiştê baş dike zaroka xwe de Di demê borî de jî zilam mijûl bû bi bi pêwîstiyê jiyanê, diçû nîçîrvaniyê, diçû qûtê xwe ji bo bînê, diçû seydê. Lê ema jinê ew ê ew ê çandinî afirand, ew ê çandinî çêkir, çand û wê ajal xwedî dikirin û wê sûde ji vî tiştî dît. Zilam dema dît ku pêwîstiya wî dît ku jiyana jinê baştir ji a wî tevlî vê jiyanê bû. Tevlî vê jiyanê bû ne bi bi rengekî normal lê ama dû di dû de zilam hêdî hêdî xwest ku sulteta xwe ferz bike ser jinê. Xwest ku hêdî hêdî wek dibêje cilkê ji bin jin nikê jinê bikişîne û ew bê şûna wêna. Û û ev sîstem hat meşandin di dema Somera de gelek gelek mînak hene. Dema dema dîrok jî hatiye nivîsandin timî bi bi navê zilam hatiye nivîsandin. Timî gelek gelek çîrok, çîrokê dîrokî hene, ê mîsolojî hene, ê ê olî hene ku vî tiştî tekez dikin. Tu çi li hevsana dinarê ku zilam e. Tu çi li destana dinarê zilam e. Tu bi rastî îca çi tiştê xerab ji destpêkê çi bû yanî biborin zilam çêkir yanî heta di dema kilana de zilam dema tî digo kilanê cîranê wî na ajalê wa bêhtir in çandiniya wa bêhtir e. Bes ew zilamê xerab jî ew jî kurê jinekê yî yanî. Rast e kurê jinekê yî, birê jinekê yî, hevjînê jinekê yî. Û li ser destê jinekê hatî perwerdekirin. Yanî ez hinekî bi cudakirina di navbera wilo mêr û jinê di vî awayê hanê hinekî wilo nizanim hinekî ez bawer dikim hinekî dûrî rastiyê ji ber ku yanî ev tiştê ku te gotin ev sîmayê xweşik jî heman tişt merov dikare li ser mêra jî bêje yanî gera li istikrarê wilo lê ez naxwazim em vegerin ser demê kev te dî em bêtir ser serboreya Rojava û van 5 salê dawiyê lê wilo rasterast wilo rola jinê merov gelekî berbiçav dibîn. Heke em hinekî vê mijarê ber bi mesela zimên ve bibin û van salê dawiyê û xem nakim dîsa ser rola jinê wilo bimînin. Di derbarê karkirina di vî alî de, di mesela zimanê kurdî de, heger perwerda kurdî be, heger dezgeha dezgehên zimanê kurdî bin, heger dezgehê nivîskar û rewşenbîra û tiştên wiha bin, li gor çavdêriyên te di van çar pênc salê dawiyê de li vê derê li Rojava çi hat guhertin, çi hat kirin û ew tiştê ku hat kirin yanî têrê dike ku. Zimanekî ku bi dehê sala, em nabêjim bi sedê sala, bi dehê sala mesela qedexe bû û niha derfet jêr ve bûyî ku bijî, kar jê jêr çawa hatî kirin heta niha çi tê kirin? Bi rastî pir gavên baş hatine avêtin di vî warî de. Di destpêkê de bi pir derfetên kêm dest bi vî karî bû. Karê ziman ji bo ku saziya ziman karê xwe saz bike bi pir mamoste kêm bûn. Mamoste pir kêm bûn. Hetanî di destpêka şoreşê de mamoste li Rojava teqrîben tune bûn. Mamosteyê me ji Mexmûr anîbûn, ji deverên di anîbûn ji bo ku em fêrî ziman bikin. Yanî ê min di asta pêşî de a ziman mamosteyê me ji Mexmûr bûn, min pir zehmetî didît li Tu bi xwe çû tu bi xwe çû der yanî waneyên ziman ê fêrbûnê? A a a ez bi xwe çûm em û bi rastî çawa çawa ku va zimanê kurdî dest pê kiriye milet pê mijûl bû. Kesî guh nedida kesî ev çi partî ye, ev çi mebdeê wî ye, ev çi fikrê wî û hizrê wî û felsefa wî ye. Behsa wê demê dike dema berî ku ziman tê derbasî dibistana bibe. Eh, ji 2011 de di derfetên kêm de bûn pêşî mijûlbûna mezin a çêbû, pêşî grûpê mezin a xelas dikirin, dû de Dema ku va em ê derbasî dibistanê fermî bibin, bi rastî evana astengiyên pir zehmet tê derketin. Yanî dewletê dewletê ku mamostê fermî herin medresa ji ber ku zimanê kurdî derbasî medresa bûye ez hetanî meaşê wan nadim wana. Ez ê wan berra wa dim zê wa fesil bikim û û deriyê medresa hatin girtin û şagirt tev li malê rûniştin. Dû di Di heman wextê de jî saziya ziman eynê çû quflê ê deriyê medresa şikenandin û derbasî medresa bûn. Çawa deriyê medresê vebû şagirt hêdî hêdî û zûtir jî dîsa kinê li dibistanê xwe vegeriyan û şagirt jî pir kêfxweş bûn bi zimanê kurdî her kes kêfxweş bû bi zimanê kurdî ama hinekî ji xwe em di şoreşkê de ne û em di guhertinkê de ne zehmetî pir hebû ji ber zimanê we erebî bû fêrî vî tiştî bûbûn di hişmendiya we de tekez bûbû ku erebî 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 hinekî li milê wî na îngilîzî û ferensî bû ji xwe tenê bekelorya xelas kira te hevokek îngilîzî hefiz nedikir te ez ji ber nedikir. Ji ber nizam şêwayê ê dewletê çawa bû. Du di deriyê medresa şikenandin û şagirt li xwendina xwe vegeriyan û bi rastî saziya ziman ev bar girt ser milê xwe û û bi zorê bû jî hetanî ku karê xwe bi ser hevdû dianî. Yani ez çi qeşter bêjim ji ber dibê dîtin û gotin nabê wek hevdû ez di vî tiştî de bûm. Hetanî sala pêşî ez bi saziya ziman re bûm alîkar em derbasî medresa bûn. Û me dida zaroka hetanî hêdî hêdî ev tişt hat guhertin. Di dema niha de îsal di ji xwe sal bi sal kar xurttir bû, firetir bû û sal bi sal ref bêhtir bûn, dan refa yekem, di do ana di îsal de. Awayekî fermî yanî daket dibistana, dibistanê dema niha dike. Rast e. Piştî zimanê kurdî de Bû yê sala yekê û di duwa û sisiya ne wilo? Eh rast e. Bi rastî ez ne wekî endamekî saziya ziman im bes ema ev tişt ev bûyer li ber çavê me bû. Ev qîsa serpêhatî em me tê di jiyan kiriye. Bi rastî kedek pir pir mezin tê dayîn. Mumkin e wekî berî ana te got te got nivîskar dibêjin zimanê kurdî têrtijîkê nakin mumkin e hene jî em her roj ser ekrana jî dibînin Dijî zimanê dayikbûnê radibin. Mumkin e pir zehmetî heye lê ema ez dibê tiştek carna jê ê min zarokê min mezin bûne yanî Ehmed biçûkê way 14 salî sifî heştayê di refa heşta de ye. Ez dibê xwestka zarokek min biçûçik be ji bo ku ez pêr hêdî hêdî min ev dîrok û ev ziman min heme zargotinê wêna min xwendibana. Yanî tiştê ge ana tanî ku em di perwerdakê de dibin yanî ku em di pirtûkê de ya di kovarekê de ya di rojnamakê de tanî ge em dixwînin ê wana evana di pirtûka wa de ye ji ji şeş salî çiqas mezin bibin wê ev fikir têkeve wa de wê vê dîrokê nas bikin wê vê rastiyê nas bikin wê heqîqeta xwe kurdiyeta xwe nas bikin. Tiştekî pir pir xweş e, tiştekî pir pîroz e. Ji bo van nerazîbûnên ku li dijî mesela perwerda zimanê kurdî derketin dibistanên Rojava de. Û ji bo wan yanî hinek derketin kolana hinka zarokê xwe neşandin dibistana û bi vî rengê hanê. Yanî tu van nerazîbûnan çawa dibînî heta çi radeyê rewan yan jî meşrû in ev nerazîbûn? Bi rastî evana ev kesê ê ku ser astê bilind ji ser li vî tiştî vî tiştî dikin û ser vî tiştî dixebitin li ser vî tiştî ev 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 tanî girêdayîn bi ejendatin derve. Ji ber ev ne rastiya gelê Kurd ku dijî zimanê dayîkê re yanî ev kesin Yan jî dijî îdeolojîkirina rêbazên perwerdeyê wekû dihat gotin. Ku em ji bo wilo derdikevin û ji ber wilo jî em zarokên xwe naşînin. Dizanê mamoste ê ku dibê em dijî îdeolojîkirina zimanê perwerdeyê dibin bera kerem bikin, bera pisporê xwe bînin ji bo ku karibin rêgezê ziman deynin ji bo ku her kes razî bê. Kesî derê xwe ji ber kesî negirtiye, ez xwedî xwe gotina xwe me. Ez berpirsyarê vê gotinê me. Ê ku razîbûna xwe nadê ser vî rêbazê, ê ku ziman pê hatiye dayin, bera bên, bera pisporê xwe bînin û bînin. Lê ama îro ji her çar perçeyê Kurdistanê kesên pispor tînin di vî warî de, Ez dibê avana mehne ne ji qewla te ve. Avana mehne ne ev ecendat in, ev kes in dilê wan reş e, mêjiyê wan nasekinî ye, nexweşîn pir pir di di hizrê wa de ye, di fikrê wa de ye. Kes in kes in bi kurdan ne bawer in, kes in bi çavê biçûk li xwe dinerin, li zimanê xwe dinerin, li civaka xwe dinerin. Îro ku ev zimanê hanê dema ku li dibistana tê dayîn ev ne wilo bi hesanî bû. Evana heme beşê leşkerî ku di vê civakê de hene, di Rojavayê Kurdistanê de hene, di diketin fermanê û istinfarê de hetanî ku ev ziman derbasî medresa bû heta gihayî vê asta asta pîroz. Ev ev ne tu gotin ê ku wilo dibêje wê pisporê xwe bîne kerem bike. Belê. Wekî din em me behsa mesela perwerda ziman û tiştên wiha kir. Di derbarê çapemeniya mesele bi zimanê kurdî heger rojname, kovar û yan jî çapkirina pirtûkên bi zimanê kurdî wilo di van pênc sala de li gor çavdêriya te çi jêr hat kirin yanî tiştekî wilo berbiçav heye ku bala te kişandî di vî alî de? Bi rastî ji xwe ev va ev wê bibe du sal ku Xweseriya Demokratîk hatî elankirin. Ji xwe ji dema xweseriyê de Wezareta Çandê jî çêbû. Berê saziya ziman hebû. Saziya ziman mijûlbûna wêna bi pirtûkê ziman hebû, ast çêdikirin û dû di mijûlbûna wêna bi bi minhacê ê xwendinê bû, bi pê mijûlbûn lê ama anika dema xwezerî av hat elankirin Wezareta Çandê jî çêbû. Ez dibê Wezareta Çandê wek çepemenî yanî ez dibê qey nûka gava tavêje. Tiştekî ku tu bêjê ez dibêjim pirtûkin çêkirine ber di vê havînê de pirtûk ji nivîskar kîr çêkiribûn ji xwe ew pirtûkayî bû. Pirtûka gotinê stranan a Mihemed Elî Şakir di ser wê dibêje belkî hatibû çapkirin ku. Nema navê tê bîra min havînê bû ev proje Wezareta Çandê pê re bû. Ev Wezareta Çandê jî Wek dibêje nûka gavê xwe tavêje, nûka karê wana saz dibe, nûka projeyê wana hene tê kar dikin. Lê ema ez dibêjim tiştekî pir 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 mezin hîna Wezareta Çandê weke keçepemenî ya Kurd pirtûkê wê çi bê ev hîn çênebû. Lê ema wekî wekî rojname, wekî kovar ev Tiştin pir serkeftî ne. Tiştin gihan pir astin bilind di vî milî de. Lê tu dibê Rojava mesela te behsa birêvebiriyê kir ku hatiye avakirin ji sala vir de. Li gor dîtina te pêdiviya Rojava bi rojnameyeke rojane û bi kurdî jî tune yî. Yanî ku rojnameyeke rojane hebe xelk nûçeyê rojane bi zimanê xwe karibin bixwînin. Pêdiviya Rojava bi tiştekî wilo tune niha? Bi rastî wek wek kesê ku mijûl dibin bi ragihandinê mumkin e ev karê wayî ji min bêhtir. Lê ama ez dibêjim wek karê çepemeniyê ez dibêjim di astekî pir baş de ye di Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber kovar pir hene. Pir pir kovar hene. Rojname jî hene. Ji ber rojname her heftiyekê rojnama Ronahî heftiyê du cara derdikeve bi zimanê kurdî, bi zimanê kurdî û ê erebî. Yanî binar bê çi gavê xweş, çi gavê xweş. Rojnama Ronahî berê bi zimanê erebî tenê bû, dû dibû kurdî jî yanî tiştên pir pîroz in. Û ji ber ku ji ber ku televîzyon heye, ji ber ku nûçe her romero çopînê te de Em ez ana va tişta ez nizam bê çi proje ê ragihandinê hene ê elamê hene lê ema ez va tişta pir tiştên serkeftî û pîroz dibînim. Pirsa min ê dawiyê ji xwe dema me jî hema qediyaye. Heta niha bi helbestê te wekû pirtûk çap nebûn. Tiştekî wiha li ber destê te heye yanî? Rast e ez ana amadekariya xwe dikim ji bona ku ez dîwana xwe çap bikim. Di demeke nêzîk de Ez ê dîwana xwe çap bikim ji ber hejmarek pir baş çêbûye ji helbesta. Wê bi çi navî be? Bi rastî hîn hîn em tê kar dikin bes ku hîn em nav lêkin wê navê pir pir girêdayî bê bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Baş e bi hêviya ku demeke nêzîk de derkeve û em jî karibin bigihê ber destê xwendevanên Kurdî. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê Helbestvana Kurd Hesîna Ehmed. Ez kêfxweş bûm ku îro bû mêvana me. Spas xweş û spas zor spas jî ku we ev derfet da me. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.